Merhaba, bixêr hatin kanala Pirtûk Hezê. Mijara vê hefte videoya me xwendinên min yê ku min di meha hezîran û gulanê da kirine ez ê danasîna wan pirtûkan bikim. Ji ber ku ev demek dirêj ser wan mihan da derbas bû, mixabin min nikar bu videoyu çêbikira. Ji xwe min videoya hefte çûyî da jî من بحثا وی مجاری کریبو من گوتو از جوارا ویدیویی که آماده بکم پرتوکین کو من دمها گلان و حزرین دا خواندنه از داناسنا وان بکم لی از زیاد سر پرتوکان را نوستم بهتر داناسنا وان بکم جبر کو براسی گلک زاف پرتوکن 23 پرتوک مخواندنه دمها گلان و حزرین دا از بکور تاسی داناسنا پرتوکان بکم اول سرهن برهمانجی راوستم یعنی سرمان برهمانجی چند تشتم بیشم بچکی بنرخینم و به ویاوایی از ویدیویی به داوی بکم و جزیده عجز نکم نها derbazı Pirtûkan bim ewlîn meha gulanê da dest pê bikim. Ev pirtûkana pirtûkên ku min di meha gulanê da xwendine danzdeh pirtûkin bigiştî. Min di wê mehê da ew qas pirtûk xwendibûn. Li gor bernameya xwendina min di meha gulanê da min roman xwendin. Yani ne tane edebiyata Kurdî, edebiyata dünyayê jî cîhanê jî hem roman tevlî hene. Yani li gor bername xwe min beriya ewil ev diyar kiribûn çend roman. Li bername xwe xwendinê zêde kiribûn û pişta min di wê mehê da ev romanan xwendin. Mixabin li gor bernameya xwe min temam nekir. Yani min her çiqas min ji 12 zêdetir min berhem roman diyar kiribûn. Lê ev pêk nehat ji ber ku dem têra xwendina min nekir. Ka ez derbasî danasîna pirtûkan bibim. من اولین دستپێکان meha gulanê bi pirtûkekî helbestan kir ya Selim Temo Pungal ser bajir ji weşanê dareyê hatiye çapkirin ji xwe pirtûkan nû hat çapkirin di meha Nîsanê da bu ez nexeletikim berhema herî dawî ya Selim Temo ne evet piştre pirtûkek berhema ya Selim û zînê jî derket ev jî distan ji weşanê dareyê çap bûye ev jî ya helbestan Pungal ser bajir Piştî wî min romanê xwend romaneke bi rastî hin taybetiyên vê romanê hene ji xwe ez nihal ser wê romanê vîdyoyê jî amade dikim ji ber wê ez ê behsa romanê nekim zêde nenirxinim tenê danasîna wî bikim romana min Dilya û Zalar nivîskar Mir Qasımlo ji weşanên arê hatiye çapkirin ev roman ez ê taybetiyeke wî bêjim min hesûdû nûdû nehrû pele di edebiyata Kurdî da wanî bizanibin piştî ku min vîdyoya wî jî amade kir û par vekir hunê wê demê ser romanê jî agahdar bibin romana piştî wê ev jî Palmayra Bedew nivîskar Lokman Polat ji weşanên nayê hatiye çapkirin ev jî romaneke ya Lokman Polat ya Herî Dawî ye lê Herî Dawî pirtûkek wî disan ser berhemên Mehmet Uzun derketibûn yani ji ber ku em ne pirtûka wî ya Dawîyê ye piştî wê ji seta Celadet Ali Bedirxan pirtûkek heye çîrokan e ev jî gazinda xençera min Celadet Ali Bedirxan ji weşanên avêstayê çapiye ji xwe min ser seta berhemên wî vîdyoyan da min behsa kir yani vîdyo ser çêkir hûn dikarin wir binêrin ev berhem jî di koma xwendevanên Kurdî de em ser Twitterê rojên yekşemê li ser berhemekî ji edebiyata Kurdî û wekî dinê em dira diwestin em çend heval dixwînin nava heftê de û pişta roja yekşemê jî li serê romanê him danasîn û him nirxandina wî roman çîrok helbet şîr vesaîrê dikin ev jî ji wan yek bû di wê meha gulanê da em ser vê berhemê rawestiya hûn ji ber ku him zanin 15 gulan yani meha gulanê da cejna zimanê Kurdî hebû ji ber taybetiya wê me xwest em ji Celadet Ali Bedirxan jî çîrokên wî yani berhemeke Celadet Ali Bedirxan bibin ev jî ji wî bû Piştî wî dîsan romanek ji edebiyata Kurdî romana bir nivîskar Nûdem Xezeq ji weşanên darayê hatiye çapkirin ji xwe mamoste Nûdem Xezeq ser Twitterê jî wek ser sosyal medyayê jî hûn dişopînin ev jî romana wî bû pişta ji edebiyata Almanan min romanê xwend ev roman jî ciwanên biborin ciwan ne ciwanên bêxwedên nivîskar yani bi rastî ez Almanî nizanim telaffuz bikim ez wisa wekî bixwînim Odun von Horvath ji Almanî Salih Badilî wergerkiriye ji weşanên lîsê hatiye çapkirin yani mijara vê romanê ew e ku piştî ew şerê duyemîn cîhanê ew ka nasyonalîzma em bijin faşîzma Hitleran behsa wê dike ku di wê ser wan ciwanên ku wê demê biçekî em bijin gelekî zêde din tesre wê ew kedibînin behsa wan ciwanan û wan tekçûna wan dike di vê romanê de bi rastî romanekî xweş bû yani hêjeyên xwendinê ye piştre dîsan jî edebiyata Kurdî romanek heye ev jî derza dilê min nivîskar Firat Cewerî ye piştî wî dîsan ji edebiyata Kurdî ya Soranî romanek heye bi rastî ev roman
نزانم بحث ویکرو بو نکر بو ده ازبار مدهن ویدیوان ده بلکه هن دران بحث کریه شهرزاد حسین نویسکار حسار او کوچکن بابی من یک ورگر کریه ممی مالا حنه و امات سکور محمود جوشانین دارای هاتیه چاپ کردن از چند تشتان سروی رومان بیجم یعنی از دوست کارم بیجم که اف رومان براستی ده استا رومان جهانی دایه یعنی نکی می رومانین امبیجن جورج اوول و ناست کنج بلکه دخوازم دان برهف دان اوی بکم یعنی وکی او جورج اوول رومانوی 1984 چولیگا حیوانان و باور مخواند و اگر yani ev roman edbim neki miwane belki servan ra beji librasti neki miwan romana ne vaki din yani de asla cihani da ya ev romana roman kurtej yani roman çend rupele roman nodu de rupele de sala 1988 hatta nesu nodu şaşand bedirok leser ev kişi heye filmek kişi heye filmek Yunaniyan çekiriye yani ne kujı Portekiz'e girdiğinde ler film de sala 2008 neheye az ne galettim temaşa kır yani demek ki film temaşa kır kıyımı gelo ev film senaryo ve Portekiz'e var hatiye var girdim yani ev kas ambition dışbın hep yani nizanım de belki ji hayawan ve romanı hep ya ul gor ve romanı ji ve sud ji var girdim ne ku belki rasteras romanı senaryo der kısmın le rast tesir romanı ve ki kul servi filmi heye navi filmi ji درانی کوچک از نقلت بم بله درانی دنتیس دوک تشتکی وساب yani eğer konser evki binivistin ser Google ve derken ne bejitsa par vetkim de videoda 5 TV san edebiyata kurdim romana Kobani ya Jan Dost jwaşanin darayı hatiye çapkırın rasti ev romana şu bahsa navdej diyar ya ku bahsa ve şerri ku navera şerri ku Kobani pekat rasti ev şer yani bu me Kurdan uveki din bu dünyayı cihanı daji gelleki zeyden navdaj belki demek ku unterin dereki cihanı yani kasku emdizanın kesu bahsıkın demek ku bahsa Kobani dikin nave Kobani dibejin yani herkes Kobani dizane u gündin bejin Avrupa'yı Amerika'yı edi Kobani'ye yani benave Kobani'ye hem Kobani ve hem ji Kurdan birasti nastıkın ev roman bahsa ve şerri ev ki diken birasti roman rehne ke per mezin ser embejin ve çekter ya Kurdan jitke her çıkas böyle embejin serkefti ne ki Kurdan hebe le roman de vir ba awaki le ev ke jidin yer embejin evak rehne ke jidke ben ve birasti de be xwandin yani jber ve buxwinin işte embiçin edebiyat okuyan için edebiyata Ruslan Rus jber ko edebiyat olan de romanı da gelleki vandore Korun ertengi evki kebe videoya jberme sputnikum. Emçun edebiyata Ruslan sanviskarekin navdar Pushkin Türk romanaviye keçe kapitan jweşanin avestayı hatiye çapkırın. Pişta emdistan vegerin romana bu borun vegerin edebiyata kurdim. Romana şikesti Recep Tıldar jweşanin darayı hatiye çapkırın. Ev romana Recep Tıldar ya heri daviye dıvır da şikestini da mijar ser evke yani ser Süryaniyin kul Kurdistan'ı embejin jin dibin ev netewek kim usta naftkın eznere bele yani tişteki ustayım bahsa wedkej dev embejin ev roman hatiye okırın keçe kapitan bu borun men yek werger kirim negot yek werger kiriye Hasani Mete nivskarime Hasani Mete werger kiriye de meha golani da Portugal ku heri davi munkhwand ev jiji sorani distan ve helbeste klasike je nivskari büşra kes nezanim navi Portugal derece kitaba peygamberi civan u khanita ve dema hej leverbun yeku werger kiriye je sorani Osman Mehmet ev ji helbesvane ki kurde jweşanin avestayı hatiye çapkırın ev hanıma delal burasti ba avaya ki klasik yani gelleki zaf hoş nivisan diye şu an minji beni gelek cihanji xes kiriye usa jibelku geleki xoşalın çu megot evji klasiki bun ham meha gulani qadant em ben meha hazirani burası çekiş direj bu ezbarım jibelu ez per zede direj nekim berhemin meha hazirani nişani wabidim evji berhemin meha hazirani got لگور برنامه مها حزیران دم من دیسان برهمین من کلاسیکین کردی خواندن سر کلاسیکان ازراوستیام نها کلاسیک من چی خواندن بریا کو مرب کلاسیکان بخونه براستی هوجه مرب تاریخ امیجن کلاسیکان تاریخ ادبیات خو بزانه بج برم من تاریخ ادبیات کردی یا
قناتê Kurdo min xwend ev berhem bi rastî berhemekê hêja ye ji ber ku Profesör Doktor Qanatê Kurdo di vê qadê de bi rastî di sporê wek profesorê xwe di nav de yani profesorê edebiyata em bêjin zimanzaniya Kurdî ye hem Kurdiya Kurmancî hem ji soranî di vê alî de bi rastî gelekî serkeftî ye mamoste. Pişta dîsan ji bo koma xwendevanên Kurdî me berhemek diyar kiribû me em ser vê rawestiyan ev jî 20 jin 20 çîrok antolojiya êşên jinan Amedekar Yasemin Elvan ji weşanên nayê hatiye çapkirin ev jî 20 jinan li vir herkesî çîroka xwe nivîsand yani jî çîrokek nivîsandiye rastî zav xweş ve berhem me nirxandina wî jî li ser koma me li ser Twitterê de odeya koma xwendevanên Kurdî da kiribû. Pişta dîsan em klasikên Kurdî de devam bikin. Dîsa de edebiyata klasiktan nivîskarek me navdar Şeyh Abdurrahman Aqtepî Red'un Naim yani Baxçe Nimetan yek amedet kiriye Emin Mehmet Emin Hevîdar wek ev jî helbesta klasîka Kurdî ye. Weşanên darayê hatiye çapkirin. Di vir da behsa ew dike behsa mîraca pêxember dike ku pêxember dizanin beriya hicreta ku biçe em bijin Medîneyê ew piştî mirina jina xwe û apê xwe Ebu Talib gelekî xemgîn di ber wan dikeve ji ber wê fadê wisa em bêjin yani li gor em bêjin dîn wisa têgotin ji ber ku yani vê hestiyariya wî jî piçekî ew bike û piçekî şa bike bextewar bike ji ber wê ew vexwendiye ba xwe û mîraç pêk hatiye behsa wê dike lê beriya wî serî da jî dîsa wek xanî banga waziya wî ji bo Kurdan heye behsa Kurdan dike behsa mezinî û em bêjin tarîx û dîroka Kurdan jî dike bi rastî gelekî hêja ye. Pişta dîsan ji Şeyh Abdurrahman Aqtepî dîwana wî heye ev jî helbestên wî dîwanên wî cur be cur mijar wek ew kî cuda zimanê wî çawayê em bêjin zimanê piçekî giran e ji ber ku gelek em bêjin peyvên biyanî jî hatine bikaranîn ev jî normal e gol edebiyata klasîk ji xwe. Pişta dîsan pişta jî dîwana Seyyid Aliye Fındıkî ev jî weşanê nûbarê hatiye çapkirin lê bereva jî em bêjin Şeyh Abdurrahman Aqtepî zimanê Seyyid Ali Fındıkî pir hêsane yani wisa zimanê gele em dikarin bêjin yani gel çawa daxiven ha Seyyid Ali Fındıkî jî wisa nivîsandiye lê ahengek wî weke tiştengekî em bêjin musîkayê tê da bi rastî heye dîwana Seyyid Ali Fındıkî da. Pişta dîsan min ji Selim Temo helbestên Pirtûkek dîsa Selim Temo xwend keştiya bayî ev jî helbestên Selim Temo ne rastî min helbestên Selim Temoyê keştiya bayî bêtir jî ye sêdeng û punga bajêr ecban bi rastî ji bo min gelekî xweş bûne ev helbestana. Pişta dîsan ji edebiyata klasîk yani ne ku pir klasîk em dikarin bêjin navbera klasîk û nûjeniye de em dikarin belkî binirxînin lê bêtir belkî nûjen jî bê nirxandin sê dîwanên Seydayê Tîrêj dîwana Xelat Zozan Cudî sê dîwan di vir de henin ev dîwanên wî ji xwe bêtir em bêjin bi hestên neteweperwerî yani hek çiqa sosyalîst ve jî wek Seyda Tîrêj Seyda Tîrêj wekî cegerxwîn wek di em bêjin şopgerê cegerxwîn kesekî bi rastî neteweperwer e bi hestên neteweperweriyê gelekî helbestên xweş nivîsandine. Pişta dîsan li ser Abdurrahim Rahmi Hakkari zana û rewşenbîr yekû ew kiriye em bêjin amedekariya wî û lêkolîna servê kiriye Necat Zivingî jiyana wî berhem û helbestên wî bi rastî Abdurrahim Rahmi Hakkari di yani navekî ji bo Kurdan bi rastî hêjayê giring e ji ber ku di wê sed sala ku em bêjin dewletên Netoyê ava bû dawiya dewleta Osmanî û êdî Kurd tirik bi awayekî em bêjin hew didan dewlet tişt ava dikirin mêtingerî tiştên wisa bûn di vê dewrê de di wan em bêjin rojnameyên ku li Stenbolê derdiketin di wan de nivîsandine û gelek nivîsên wî gelekî xweş henin bi rastî ji ber wê ev nav gelekî hêjayê hê gelek lêkolîn li ser bên kirin. Pişta di meha dîsan tim romanekî ji edebiyata em bêjin dunyayê ji edebiyata dunyayê ne dûrîme ye ji edebiyata Tirkan em bêjin kolonyalistê Kurdistanê romaneke ye ev jî Orhan Pamuk navê min sor rastî ev romana Orhan Pamuk gelekî navdar e ev romana min di meha Gulanê de dest bi xwendina wî kiribû lê min di meha Gulanê de neqanin ev jî di meha ew kê de min di meha Hezirayên de domand û ew di meha Hezirayên de qedan ev romana ji xwe Orhan Pamuk ji ew kê yani ji romana ew kê navê Gulê heye nivîskarî nihat bîra min biborin ji wê romanê ji xwe em bêjin wekî kopî nekiriye em nikarin bêjin kopî kiriye lê gelekî dibin tesîra wî de maya nivîsandî behsa em bêjin wê ewka neqaşan dike
problemên wan pirsgirêkên wan û münaqeşeyên wan dike ya Oko Umberto Eco navê gulê Umberto Eco belê nahat pîra min romana wî navê gulê heye gel ku hew xwendibe ji xwe hûnê wê demê navê min sorê jî bizanibin ka mijara wî çi ye û gor çi ye pişta dîsan wek çarîne ji kaniya dil ya Mehmet Öncü helbestên wî ew klasîk ji weşanê stîtavê hatiye çapkirin biborin navê min sor ji weşanê nefelê hatiye çapkirin ev çapa 10,000 yani niha nizanim di piyasayê de belkî bê dîtin min ji Liberta Sahafê ev peyda kiribû wek din ser hin em bêjin pirtûkfiroşan jî belkî bê dîtin min behsa çarîneya dil ya Mehmet Öncü li vir Mehmet Öncü him bi tîpên latînî him bi tîpên aramî wisa li ber hev ev çarîneyên xwe nivîsandine wekî çarîne wekî em bêjin rûbayiyên Ömer Hayyamın rastî yani wisa wekî ji nav jî ji dilin yani him di aliyê zimênê wan ziman jî gelekî xweş e em bêjin di ahenga wan da jî bi rastî zaf xweşin ev helbestên çarîneyên Mehmet Öncü çarîne him zanim dörtûgin rûbayî ne di Farsî Tirkî ji wekî dörtûk tê gotin pişta herî dawî em behsa kîjan klasîka Kurdan bikin klasîkekî gelekî hêja ye lê li vir ew keye ev şerha wê klasîkê ye ku dîwana Melayê Cizîrî zanim Melayê Cizîrî min di vîdyoyekî de nebêjim hinê min ciyekî dîsan behsayê kir bû nahê bîra min yani min gotibû çawa em nîzamî camî em bêjin Şîrazî xanî feqî wekî din hin navên din em kirin wekî Fuzûlî jî tevlî bikin em vana wekî behr dikarin bi nav bikin bi rastî jî Mevlana Celaleddîn jî em dikarin bêjin ku ev behrin yani bi rastî jî behrin yani behrên bêbinîne lê mela çi ye mela wekî okyanus e okyanus çi ye okyanus behrê jî di nav xwe de dihewîne bi rastî wisa ye mela ev şerha ser em bêjin gerdeniya gewherî şerha dîwana Melayê Cizîrî mela ji aliyê Mela Ehmedê Zivingî ve hatiye kirin bi Erewî hatiye kirin mixabin her çiqas em bêjin Mela Ehmedê Zivingî Kurd e jî lê bi Erewî kiriye evê ku wergerî Kurdî jî kiriye amedekar û werger Emîn Narozî ev ji di cildan pêk tê di virda li gor 1000 tiştekî rûpel ya 1200 rûpel rastî gelekî xweş bi vî awayê em bêjin şîrove hatiye kirin di aliyekî estê wî hatiye nivîsandin pişta li vir hûn dixwînin pişta em bêjin encama maneyê dibêje li van kenarên wî jî maneya hin peyvan ewkan dide li vir ji ber ku zanin zimanê klasîk zimanekî giran e û yê mela hê giran dire em bêjin gelekî giran e zimanê wî ji ber wî ji bo fêmkirina wî hêsantir bibe bi awayê em bêjin nivîskar yê ku şehr kiriye şehra wê kiriye şerha wê kiriye bi vî awayê kiriye bi rastî zaf xweş kiriye şerha wê dibe yani bê xwandin ji ber ku hewce meriv yani beriya ku meriv dîwana mela fehm bike yani di okyanusê de meriv avjeniyê bike em bêjin avjeniya okyanusê ne wekî ya gol û hewzû ya behrê ye bişekî daha zehmettir e ji ber wê dibe meriv avjeniyê gelekî baş bizanibe ew jî beriya ewl meriv edebiyata klasîk tarîxa wî bizanibe pişta meriv Melayê Cizîrî nas bike û şerheyên wî bi awayekî pişta meriv bikaribe bi rastî hêdî Melayê Cizîrî fêm bike û tê bigire hên edebên belkî min destpêk jî nekiriye ji bo ku ez Melayê Cizîrî hin destpêka min nîne ku ez Melayê Cizîrî fehm bikim me behsa pirtûka xwe herî dawî jî kir bi vî awayî di meha hezîranî de jî min xwendinên xwe ser edebiyata klasîkên Kurdî min xwendinê xwe pêkanî bûn rastî zaf xweş bû divê meha tevaxê de jî ez xwendinek serbest pêk kirim yani divê mehadim xwe hin berhem diyar kirin roman çîrok helbest û nirxandin cerebandin bi vî awayî li gor vê mehê ez xwendinê xwe hê pêk dînim hêvî danim ev meha jî gelekî baş derbas be hêvî dikim xwendinê wê jî gelekî baş derbas bin ji kerema xwe ji bîr nekin bibin abone biacîbînin û pêşniyazê derdorê xwe bikin û heta vîdyoyekî din li xwe baş binêrin dem baş.